Ne kêfxweşî û ne şahî xuya bû li bajarê Til Eran, piştî şerê di navbera hêzên Kurdî, Lîwa Eniya El Ekrad û hin komên olî radîkalî di 27 ê heyva borî de. Û piştî hin alavên çapemeniyê axiftin li ser komkujî û talankirina malan, li vir Orient News berê xwe da Til Eran ji bo li ser rastiyê bisekine û nerîna welatiyan bibe di derbarî vê bûyerê de. Jin birin, me bihîst kor kuştin û wan çi dibêjin? Vê îşê tê nebû, ne zar û ne pîr û ne jin, me cezara nebû tewr. Hades du reve îştîbak çêbû. Royê heta nîvro gund istehelandin. Gund birin. Paşa na saetek di di. Ê xelkê gund derketin ya ne derketin. Mehereke xortê hizib hatine kuştin. Hinek hat hatin şerjê kirin. Li gorî welatiyan ku alavên ragihandinê bi wan û rewşa wan bezirganî dikir, ji ber wê jî sê pirsê me yî bingehî hebûn, Gelo ti komkujî bi derheqî zarokan û kal û pîran bûn an na? Li gorî bersevê welatiyan ku ti komkujiyî li ber çav tune bû, ji ber ku termê kuştiyan nedîbûn, lê wan dibihîst. Lê termê du kesan hat dîtin li ber nanpêja Bozan, lê nikaribû tekez bikirana ji ber hebûna gulan di laşê wan de û seriyê wan ne jê kiribûn. Temenê wan 17 û 30 salî bû û ew çekdar bûn ne sîvîl bûn. Em wê şevê rûniştin, mal de rûştibûn. Tenê ro me dîş nîzîk bû. Em girtin û êleke kirê a derket me derveyî gund de. Ez wekî du roja mam. Paşî du roja, sê roja ez vegerim me hatine vêrkê em malê xwe de rûniştin. Ji wê hêgê me tiştek nedî û heta niha anî. Û li ser talankirin û wêrankirina malan wan got, Hebû û bi piranî û bi taybet malbatên nêzîkî Partiya Yeketiya Demokrat PYD, lê ev talankirina ji aliyê tûgeyên ji Sifîrê. Û li ser girtina jinan, hin jêderên taybet ji me re got ku bêhtirî 40 jinî ta nuha girtiye, lê kes nêzîkî wan nebûye û ti bi zorkirin ango îxtîsaba keçan û pîran tune ye. Zorî. Na zarî na kortê şebab lê yanî zarî tiştek nate kuştin. Be zarî giyan tiyaş risas tayşe yanî hate kuştin. Lê jin hatine girtin. Jin na min nebîst be şta. Be zam nebîst. Nehişt kes nêzîkê me bê. Dûra ketîbeke dîn hat, rabû sel bû, neheb û û kê me bikujine û tiştek li me nehiştin. Qestê xwe. Me nebîst ve tiştek. Em hartê me de şerjê girtin. Kesek xaltê bes bêje. Ino te bihîst kesek li vêr kê hate şerjê kirin? Nizam, min nebîst. Min bîst bes ez nabêjim. Min nedî bi çavê xwe, çi taze bêjime? Li dawiyê hêja ye ku em bêjin, piranî xelkê Til Eran bûn penaber di dema şer de, lê ew niha vedigerin welatê xwe û metirsînek li cem wan heye. Ji ber vê metirsînê jî wê gelek tiştê rast werin wendakirin. Welat Bekir, Orient News, Til Eran.